Bêtir ji du salan e xelkê Şingalê aware bûyî ji ber ewê karesata hera mezin ya bi serê wan de hatî li ser destên tîroristên DAIŞ û li deverên Herêma Kurdistanê akincîbûnî bi taybet di nava kampa de. Lê ji ber jiyana wan ya pir zehmet di nava kampa de û riftarên ne ciwan ji layê rêveberên hejmareke kampan wekû ew didene diyarkirin neçar dibin dizivirine ser milk û malên xwe û ew kesên zivirîne ser milk û malên xwe li Xana Sorê wesa behsa jiyana xwe dikin. Ev yanî ferman ferman rasta fermana Şingalê rabû. Rasta em em hemû ber vê fermanê ketin û hemû heta min saxin kesek ji me vê fermanê ji bîra nake û da ku xwişkên xwe û birayên xwe ji bîra nake yek li destê wan de mayî çî girtî û çî kuştî û çî mextûf û çî ew dî bes îdara kempa Çemişko polîsê Zaxo aîdê ê merkeza Sêmalkayî ne fermana 74ê bi serê min û aîle min de anî. Xwedê em ê nû hatine min cem em jî hatine me divê alem hemû bê. Bes bi Xwedê nayên. Alem newîrê bê hinek. He? Arê bi Xwedê metirsî haya. Xwedê xedemat tiştekî me hîç nehatiye. Bes ala sas bê navê me nivîsîn û heka tiştek bê. Em xelkê xanê ne ev malê me ne Xwedê em hatine ber malê xwe Xwedê alem tişkê yek û dot be û Xwedê. Gelek caran berpirsê Şingalê daxwaz dikin ku xelkê Şingalê bi zivirte ser milk û malên xwe bi taybetî yên gundên hatine rizgarkirin wekû Xanasorê, lê wekû ew kesên zivirîn didene diyarkirin ku bi hîç rengekî xizmetguzarî nînin û kes xwe li wan nakete xudan. Dîsan daxwaz kirin ku xwendingehek bête vekirin da ku zarokên wan paşa roja wan winda nebit. Şêst heftî rojî li malî vê derê Xwedê ne lijneyek hatiye ba me, ne tiştek hatiye ba me. Me divê bes dem ewa ka em dikin medreseyên me, medreseyên me vekin. Zarwên me niha li vê derê ne heka medrese venebû. Niha sibe dîsa lazim e zarwên biçine Kurdistan. Hêvî em dikin medrese vebî û belengaz vegerihên zarokê xwe bînin ser misteqbelê wan û medresa wan û xweda me tijmar bên û biraderê we we bên ser me bidan. Li sê heştê 2014 Şingal dikevte bin kontrola teroristên DAIŞ û karesateke hera mazim serê Êzdiyan de hat, çî ji kuştin û revandin û awarebûn û dîsan talankirina milk û malên wan û niha piştî borîna bitir ji du salan xelkê Şingalê di jiyaneke pir zehmet de dijît û nebûna xizmetguzariyat û emn û emnahiyetê li deverên wan nekarin bizivirine ser milk û malên xwe û ku zorbeya wan jî hatine ji nav birin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Ser.